Şinavendanoçyan radyoya denge gelden başkodarın heja iru 24 tirme 2025 Peyşemli Brüksel saat 11 Ahmet 12 Even uçend navaruje de peşkeş bikendem da mazati arebe rapoya. Ligelek bajaran civinen ajtı ucuvaka demokratik hatını darxısın civinen gel bir peşenkler teja DPP uden partiyle navçeyen cizi Ruslupya u gelek navçeyendi hatını darxısın. Ruslupyalı taxa zapê pişti rezgirtine da xuyani reberapoya bedimen u merasıma şevutandına çekan ya koma gerila hate tamaşekirin. Pişti tamaşekirina dimenan li ser peyvajoy nirxandın hatin kirin. Volatiyan da xwaz kirin ku devlet u deslatdarî gavên pêwîst bavêje li mezreya Qirêş ya girêdayê gundê Behmor a taxa Dîcleyê navçe Cîzrê jî civînên gel hatine darxistin. Di civînên de daxuyaniya Rêber Abdullah Öcalan û dîmenên merasima şewitandina çêkan hatin tamaşekirin piştre nirxandin hatin kirin û bank li devlet û deslatdarî hat kirin ku gavên pêwîst bavêje. Li Amedê navçe Erxaniyê li qada Meya Dûnê civîna gel hatine darxistin. Hevşareder Erxaniyê şiyar gül diken reveberinden parti u DPP'ye navçe jî navde bi sedem kes tevlî civînê bûn. Beştaran diyar kirin ku ev ji bo Rêberapo bawer dikin û xwestin devlet gavên şember bavêje. Li Dîlokê li navçeya Şehîd Kamil taxa Koçatepe Şahiyek li taxa Güzelyalı ya navçeya Şahin Bey civîna jinan hattı darxistin. Di Şahiya Koçatepe'de endama Meclisa Partiya DPP Muazzez Orhan Işık û endama Meclisa Partiya DPP Uğur Bayrak axivîn gotin ve devlet u deslatdarî demildes bersivê bide banga Rêber Apo. Di civîna jinan de jî bahsa paradigmaya azadî parêziya jinê ya Rêber Apo hat kirin. Li Meletê navçeya Kevin li taxên Seyrantepe û Mamûrikê li navçeya Ergavanê li taxa Nermîkan civînên gel hatı darxistin. Di civînan de banga bi dîmen a Rêber Apo hate nîşandan li Rihayê navçeya Hewagê li taxên Kışaka, Pürsüs, Yıldırım, Dikili û Şevra, Eyüpiye û Yolbilir, Veranşehir, Büyük Mutlu, Küçük Mutlu û Arıtır, Siveregê civînên gel hatını darxistin. Dem Parti en behevre dikarin ajtiye mezin bikin. Dem Parti encamnameye civîna Meclisa Partiye Yakub 22 tirmehê ya li Enqereyê jiraya giştireş gerekir. De encamnameye dedi kesiyeta Suhusê şehîdên Pürsüsê de hemû şehîdên azadiyê bi bir anî wiha dewam dike. Pêşketînên dawiyên li Sûriyê Xezayê didine xuya kirin ku modele dikare hemû pirsgirêkan çareser bike modele şoreşa Rojavayê. Guhertina deslatdaran çareseriyê nayîne. Ev rastî di guhertina rejima Basê ya Sûriyê de hatiye xuya kirin. Değerî şenidî jî Dürzî û Alewiyan da xuya kirin ku cudahiya rejima berê ya Sûriye û deslatdariya nû ya li Şamê jî hevnîne. Di encamnameyê de tê gotin ku peyvajoya ajtî û civaka demokratîk ku bu banga Rêber Apo hatiye dest pê kirin nexşeya herî guncav ya çareseriya pirsgirêkên li rûşata navî ne. Ji bo serkeftina vê peyvajoya dîrokî divê gel û hemû demokrat bi yekrêzî tevlî peyvajoyê bibin Tirkiye'ye demokratik ava bikin da ku hemû gelên Tirkiye bi hevre azad û ekev bijîn. Di encamnameyê de tê gotin ku gelê Kurd û tevgera azadiya Kurd gavên pêwîst avêtin divê devlet û deslatdariya Tirkiye jî bi guhertinan qanûnan gavên pêwîst bavêje. Di encamnameyê de bank li hêzên demokrat rêxistinên karker û pîşeyî tevgerên jin û ciwanan civakên baweriyê rêxistinên ekolojik û mafê mirovan û hemû welatiyên xwe diwijdan kirin ku tevlî peyvajoya ajtî û civaka demokratîk bibin û ajtiyê bi demokrasiyê tajdar bikin. Pîkê got peymana Lozanê di dîrokê de rûreşiye serokê giştiya Partiya İslamiya Kurdistanê pîk hekme ser bilin bi daxuyaniyeke sedûdiyemîn salvegera peymana Lozanê şermezar kir û got Kurdistan biriya peymana Lozanê ji alê devletên dagirker ve hatiye dabeş kirin. Yek jî gelên qedîm yên herêmê gelê Kurd e. Bi peymana Lozanê nasnameya gelê Kurd erdnegarî hatiye inkar kirin û planên qirkirinê ketine pratikê. Lê gelê Kurd ev peyman qebûl nekir û li dijî înkar asîmîlasyon û tûnekirinê têkoşina rizgariya neteweyî li her çar parçeyên Kurdistanê pêşxist. Em weke cîkê bank li gelê Kurd hemû partiyên siyasî dikin ku li dijî trajediya 100 sal bibin yek û
tek koşuna xwe xurt bikin. Em bank li gelek Kurdikin ku tücaran bi dagirkerên Kurdistanê bawer nekin. Serokê Giştiyê Partiya İslamiya Kurdistanê pêk hikmet ser bilin terî dawî dibêje gelek Kurd mavên xwe yê neteweyî dixwaze û heta dawiyê jî wê têkoşina xwe bidomîne. Bigirsi çun serdana konen sersaxiyên gerilayên HPG. Ji bu gerilayên HPG Apaz Kerim Vesek, binasnav Hasan Viyan û Hecî Ertene, binasnav Baran Cizîr ku di dîrokên cuda de şehîd bûn li navçeya Hezex û Cizîrê konen sersaxî hatin vedan. Bi pêşengta meya dergel, siyasetmedar û nûnerên saziyên civakî li Hezexê çûne konêşînê. Piştî rêzgirtinê Hevserokê Dem Partiyê Şirnexê Ramazan Ünsal axivî got em bi têkoşina şehîdan hatin vê qonaxê. Bavê Apaz Kerim Yusuf Vesek ji axivî got eger ne ji înkar û dagirkeriya bane şehadet çene dibûn. Her şehîd nirxê vê axê û civaka Kurd e. Em ê li ser van nirxan AŞTP'k bênin siyaseta înkar û turnekine berteref bikin. Li Cizîrê jî girsiyî ji bo sersaxiyê ber bi konê şîne ve çûn. Lê polîsên Tirk li kolana Öner xwestin gel asteng bike. Hevserokê Dem Partiyê Cizîrê Yilmaz Sanrı li ber mala şîne axê û Diyarbekir û pêvajiyekê heye lê şîna me dê asteng kirin. Em vê astengiyê şermezar dikin. Gel dixwaze dewlet gavên li gorî pêvajiyê bavêje. Li Wanê jî konê sersaxiyê hat danîn. Ji bo gerilayê HPG'ye avînî Atsak, binasnav Bahaw Zerdeş li warê wî Wanê konê sersaxiyê hat danîn. Kon li navçeya Ebaxa Wanê bi pêşengtiya rêxistinên civakî sivîl û partiyên siyasî meya der bi girseyî serdanê konê kirin. Bi sedan kes bi duruşmeya şehîd namirin çû serdanê û sersaxî ji malbatê xwestin. Nivîskar û lêkolînerê siyasî yê Sûriyeyê Malik El Hafız got kiryarên desthilata veguhez aniha tiştekê weke rêveberiyê de facto ku bi hêza zagonan tê ferskirin nîşan dide. Ev şêwaza bi kararîna desthîlatê bigihe dewleteke otorîter avadîke û sîstema navendî ji nû ve pêktîne. El Hafız got ne tenê şerê dirêj û kur ên civakî dibin asteng li pêşa demokratîk bûna li Sûriyê û siyasî ne. Pirsgirêka sereke ew e ku nêrîneke ciddiya avakira dewleteke li ser bingeha peyvaniya dinabera desthîlatê û civakê denîne. Nasnameyê neteweyî û mezhebî tînin rojevê lê bi armanca wan nêzî xwe bike û têxe nava pergala nûyê otorîter. Melik El Hafız herî dawî got ji ber ku ev dixwazin bi tenê vê desthîlata heyî bixin destê xwe ji ber wê jî demokrasiyê weke xeteriyeke li ser desthîlatê dibîne. Li Eskişehirê deh karkerên daristanê yên ku müdaxeleyê şewatê kirin jiyana xwe ji destan. Hat ragihandin ku li navçeyê Seyîd Gazî ya Eskişehirê li qada daristanê şewat derket. Deh karkerên daristanê yên müdaxeleyê şewatê kirin di nava agir deman û jiyana xwe ji destan. Şewata daristanê ji ber bandora bayê bi lez belavbû û gihîşt Afyon Karahisarê. Belê gudan men û çend saat 11 pêşkêş kirin ana xatirê we dem baş.